Ez ê biçime Amedê dîsa mesela ziman. Birêz Serhat Kiliç wê li gel min be serokê Eğitim Senê ye, sendîkaya perwerdeyê serokê şaxa Amedê ye. Her ji Amedê li gel min e dem baş birêz tu bi xêr hatî Rûdawê. Birêz gelek rexne belê weke Eğitim Senê gelek rexne li we jî dibin. Dibêjin Eğitim Sen weke pêwîst kar li ser dersa kurdî nake. Rast e gelo hûn qebûl dikin wan rexneyan? Yanî em bi kurtasî bi wî hawî bêjin, Eğitim Sen bi salan e li rêziknameya xwe de jî cîh daye, em têkoşîna perwerdehiyê bi zimanê dayikê didin. Yanî ev ji bo me xeta sor e, em bi wî hawî dikarin bêjin. Lê mixabin bi salan e her çiqa em vê daxwaziyê dikin nayê bicîhanîn. Piştî 2011 a 12 a wekî hûn dizanin ew dersên bijarte hat rojevê. Me dîsa wê rojê jî em hê jî dibêjin ev dersên bijarte têrê têrî vî vê gelî nake. Hewcedariya vî gelî bi perwerdehiyê bi zimanê dayikê heye. Yanî ev cihê hevdu nagirin. Lê her çiqas ev maf hê nehatiye Dayîn jî ana dersên bijarte jî gela me, gelê me wexta xwest helbet dikare hilbijêre û em jî li dibistana vê vê prosesê em taqîb dikin. Wexta astengiyên ku derdikevin pêşiyê malbata xwendekara em li wê dera mudahele dikin da ku gel, malbat bikaribin bi azadane dersên xwe hilbijêrin. Belê birêz Kiliç. Berjewendiyên xwe li gor xwestekên xwe. Belê birêz te jî behs kir gelek asteng ji malbata re, ji zaroka re têne derxistin. Ya herî girîng jî veşartina navê wê dersê ye. Bi rastî divê malbat lê bigerin heta ku bibînin. Ango formayeke zelal li ber destê malbatan nîne ku yekser dersa kurdî jê bigirin. Ji bo vê yekê we tu kar kiriye we ji Wezareta Perwerdê daxwaz kiriye forma wan zelaltir be? Dengê we qut bû. Belê ez ê dubare bikim. Forma dersê, forma dersa kurdî ne zêde zelal e. Ango veşartî ye dersa kurdî di nava zimanên zindî de. Malbat zehmetiyê dikişînin. Ji bo vê we tiştek kiriye gelo we ji wezaretê xwestiye zelaltir bikin? Belê xuya ye dengê min nakîje mêvanê me Eğitim Sen pirraniya mamosteyên li Herêma Kurdistana li Bakurê Kurdistanê endamên Eğitim Senê ne. Temamê wan Kesên ku xizmeta perwerdeyê dikin piraniya wan endamên Eğitim Senê ne, saziyeke ango sendîkayeke girîng e dikare roleke baş bileyze di vê mesela dersa kurdî de. Birêz Kiliç eger dengê min digihîje we ez ê behsa formê bikim. Hûn zanin dersa kurdî hema yekser mirov di wê formê de nikare bibîne. Di bin sernavê dersên ango zimanên zindî de divê miro lê bigere. Malbat zehmetiyê dibînin. We ji wezaretê xwestiye eşkeretir, zelaltir wê yekê di formê de bi cî bikin? Birêz Kiliç, dengê min digihîje we gelo? Weşan ve girotune. Belê xuya ye deng nakîje mêvanê me heta ku hevkarên min vê meselê çareser dikin em ê karibin gotûbêja xwe berdewam bikin. Salane gelek çalakî ji bo mesela hilbijartina dersa kurdî tên lidarxistin. Çalakvanên ziman li meydanan belavokan belav dikin ji bo malbatan jê agahdar bikin. Bi rastî yek ji gazinên malbatan ew e ku di formê de ji ber formekê didine zarokan, di wê formê de dersa kurdî bi asanî nayê dîtin. Dema berê xwe didine formê yekser dersa kurdî li ber çavê wan diyar nabe. Îcarê daxwazê dikin ew yek zelaltir be. Belê Birêz Kiliç di formayê de dersa kurdî bi eşkereyî bi zelalî nayê dîtin. We ji bo vê yekê tu daxwaz kiriye gelo ji wezaretê? Jixwe wexta ev dersên bijarte dest pê kirin rexneya me ye pêşî ew bû. Dersê navê kurdî di wir de tune. Nav kirine ku kirine ew zimanên ku li Tirkiye dijîn. Bi wî hawî bi nav kiribûn. Bi wî hawî jixwe pirsgirek çêdibe. Lê ana pirsgirekek din heye ew dersên bijarte kirine sê beş. Sê beş, beşek dersên akademîk, beşek dersên huner û spor, beşek dersên dînî. Xwendekar mecbûr ji ev beşa sê beşa her beşê dersekê hilbijêre. Kurdî nav dersên akademîk de cih digire lê dersên akademîk nêzî 30 heb in, tê de matematîk, em bêjin ew dersên ku ji bo azmûna xwendekara amade dikin. Ew ders lê hene, malbat anha di duliyê dimînin. Yanî nikarin rehetî kurdî hilbijêrin çimkî matematîk heye ji bo azmûna matematîk hewce dike. Ana rexneya me ev e. Divê Bi wî hawî li ser kaxizê dimîne. Divê dersên, em bêjin xuseten dersên kurdî û kurmancî bin banê dersên zimanên zindî de cîh digire. Ev dibe ku bibe beşeke serbixwe. Wê çaxê xwendekar wexta çû ji bo zimanê xwe hilbijêre bi hêsanî dikare hilbijêre. Pêşniyarek me bi wî hawî ye. Çimkî anha xwendekar û malbat dawê dawî bixwazin nexwazin jî hilbijartina van dersa kirina zehmet. Em dikarin bi wî hawî bêjin. Belê, yanî we ji wezaretê re, we ji wezaretê daxwaz kiriye ev yek? Dîsa deng qut bû ez bê. We ev daxwaza xwe ji bo ku ders di formayê de bi zelalî were nivîsandin, we gihandiye Wezareta Perwerda Tirkiyê? Belê, gelekî spas. Diyar e pirsgirêkek di mesela deng de heye. Birêz Serhat Kiliç, Serokê Eğitim Sena Amedê, her ji Amedê tu mêvanê me bû. Zor zor spas.